Komele mafê mirovan îhade li Amedê bi sernava rêyek û diçe aştiyê. Hifize û edalet konferansa aştiyê bi rêve dibin. Yaşam ve özgürlük ve güvenlik hakkı şiddet ve savaşın olmadığı bir ortam. Di destpêka konferansê de peyamên Diya Uğur Kaymaz, Mekbule Kaymaza Kurd ya Mêrdînî û Diya Eren Bülbül, Ayşe Bülbüla Türk ya Trabzonî, ji aliyê mafna Seren Keskinê ve hatin xwendin û peyamên aştiyê yên her du dayikan bi beşdaran rahatin parvekirin. Bizim açımızdan özellikle Eren Bülbül'ün ailesiyle görüşebilmek son derece. Ji bo me bi taybet jî xwegihandina malbata Eren Bülbül gelekî giring bû. Li virbûna malbatên ew askerên ku ji aliyê PKK ve dîl hatibûn girtin giring bû. Dîsa li virbûna ew malbatên fermanberên yên ku hêj ji destê PKK da dîlgirtîne giring bû. Dîsa şahîdên kuştina Vedat Aydın jî di tev da şahîdên wan kesên ku ji ber van şer û pevçûnan hatine katilkirin li vir bûn. Tam nedeniyle katledilmiş birçok insanın acısının tanığı olan en yakınları buradalar. Di konferansê de amar û wêrankariyên ji ber pevçûnên 40 salî hatin belavkirin û ji bo rêlbergirtina berdewamiya wêrankariyên ji ber şer jî amaje bilezkirina proseya aştî û çareseriyê hat dayîn. Ve civîna me de dora sî malbatên ki ew nava 40 salê de ewekî nava şer de ew mağdur bûne, ewekî zarokê xwe hunda kirine, ewekî azadiya xwe hunda kirine, ew li virin. Nava van da malbatên PKK'liyên ziyane, malbatên asker ziyane, malbatên ana girtîgehê de ne hinek ji bo pirsgirêka Kurd çareser nebûye, ji bo wî girtîgehê de ne ew ziyane. Di konferansa ku barmanca ragihandina piştgiriyê ya ji bo çareseriyê tê birêve birin malbatên mexzûr û malbatên qurbaniyên pevçûnan yên Tirk û Kurd jî behsa êş û hezarên xwe kirin û daxwaza aştiyek mayîn de bi ser aliyên peywendîdar ve şandin. 1980 Mart'ında bavê min Sadvan bû. Sala 1989 di pevçûnekê de bavê min şehîd ket. Ez wekî kesekî pisporê zanistên siyasî, kesekî wekî akademisyenek aştiyê ku bavê xwe winda kiriye, ji bo ku ev tişt carek din neyên jiyan kirin, ji bo ku carek din kes bavên xwe winda nekin, ji bo însan û zarokên xwe, birayên xwe winda nekin, bi vê berpirsyariyê li vê derê me. Bi çend sal berê wiha gotibû, dibêjin şehîd namirin, lê bav, zarok û bira dimirin, lê Edi nemirin. Bessa, kuştum bessa, katliam bessa, ma aşitti barış ve robus yahatma, xuda biraz zahmet çuak kuremet çuak, hadi kuretiyemet çuak, mazahmet çuak, pısmamet çuak, yazdaş malam aylamış. Am gazit kim bütün idare asker ve polis ve kurda gerilla bessa. Acıma hem eke, derdime eke, röntgeme eke, fakirime dahi kanine, bas kule derda bikeşin. 14 yıl hava kuvvetlerinde. Ez 14 salan veke pilot şar de hêzên asmanî de xebitîme. Birînek me heye pir xwên dibe ku take çarnûsa wî jî aştiye. Rêbasek din ya çareseriya wî nîne. Me ji bilî aştiyê her rêyek ceriband. Tenê aştî nehatiye ceribandin. Ango ev pirzgirêk bi hemû aliyan êş dide kişandin. Xwên dide windakirin û zirarê dide hemû aliyan. Em sadece gelê Kurd ne, gelê Tirk jî, gelên dî jî em hewceyê aştiyê ne. Ez barim em ve aştiyê ava bikin. 92 heft mala min tobleke ha kuştin. Dîsa keça min û xeziyê min nana bi heme heft bî ki Cemîla biye heştê. Ez dîsa hatî ez bêje em ê destê xwe di hev dayîkê polosayê askerê min barişê xwezin bila xweşî bikeve bi dewleta me welatê me me dî navê dayîkê kesê bigî û di hêstê dayîke bila bez bê. Konferansa ku 21 Haziranê da dest pê kir. Dê di duyemîn rojê de jî bi beşdariya nûnerên saziyên sivîl dewam bike û dê pişt re jî encamnameya konferansê were ragihandin û ew encam jî dê bi partiyên siyasî û saziyên peywendîdar yên sivîl re werin parvekirin. Abdulselam Akinci Rûdao, Amed.